Guhdarên hêja qehwe û felsefe dest pê dike. Qehwa xwe bigirin û kerem kin sohbeta me. Merhaba guhdarên hêja bi beşeke nû a qehwe felsefeyê em dîsa li pêşberî we ne. Merhaba guhdarên hêja, me dîsa qehwa xwe hazir kir û bi bernameyeke nû em di pêşberî we ne. Murat di bernameyê çûyî de meqala Yunanistanê kiribû. Felsefe çima li Yunanistanê derket, şert û mercên wê derê çi bûn ku felsefe li wir derkeve me behsa van mijara kiribû. Belê Sezgîn, wektê jî got meqala Yunanistanê kir ku wê demê bi navê İonyayê dihat nasîn û meqala şert û mercên wê demê kir ku di kîja şert û mercan de felsefe li wir derket. Bi vîya wî di bername dudiya de me felsefeyê li Yunanistanê derxist û tirşika felsefeyê me li cîhanê belav kir û em hatin bernameya nû. Ca Murat di vê beşê de jî ez dixwazim işte bipirsim bê felsefe çawa li Yunanistanê derket, çawa dest pê kir. Yani di bernameya berê de te got çima derket li Yunanistanê me bersiv da. Sezgin îca tu dibêjî çawa derket. Ez merak dikim di bernameyê din de tu yê çi bipirsî ji min? Ji ber ku bernameyê felsefeyê pirs naqede Murat. Belê serçava lê divê ez jî carna ji te tişta bipirsim ji bo qehwa xwe bi rehatî vexwim. Yani serî de peymana me qewla me bikum me got em ê behsa felsefeyê bikin. Felsefe jî qada tê heyran. Heger em siberojê de bernameyekê bi navê hukuk û qehwe ya jî hukuk û çay em çêkin tu karî bipirsî sersera serçava. Baş e heya wê demê jî ez ê hewl bidim bersivê kin bidim ji bo vexwarina qehwê wextê me çêbe. Baş e. Sezgin te got felsefe çawa derket li Yunanistanê. Di bernameya berê de jî min got felsefe li Yunanistanê nişka ve derneket. Belê. Divê em qala pêvajoyeke zihnî bikin ku divê pêvajoyê de jî mitolojî derdkeve pêşberî me, divê em li ser mitolojiyê bisekinin. Mitoloji çi ye Murat? Mitolojî Sezgin peyveke Yunanî ye. Ji peyva mîtê tê. Mîtê em dikarin wer pênase bikin. Mît çi ye? Vegotineke efsûnî ye mît. Vegotinên ku li ser karakterên xeyalî, karakterên derxwezayî ne ku çîrokên wan bi salan di nav gel de hatine gotin û gîştine roja me. Mît li ser jiyanê çîrokên rengîn û balkêşin, li ser afirandina gerdûnê, li ser xwedayan, li ser xwedawendan, li ser kulîlkan, li ser çiyayan û li ser şerên dîrokî. Çîrokên rengîn û balkêş de de ber me. Ew sîstema ku ji mîtan pêk tê jî wek mitolojî tê binavkirin. Yani gava têgeha mitolojiyê derbas dibe wek tu jî texmîn bikî piranî Yunanistan tê bîra me û mitolojiya Yunanistanê tê bîra me. Yani gava em dibêjin mitolojî Zeus tê bîra me, Afrodit tê bîra me, Apollo, Athena, Hermes û Hades tê bîra me. Yani kom kuflet malbata Olimposê. Evan karakterên mitolojikin. Belê karakterên mitolojikin xweda û xwedawendên di mitolojiya Yunanistanê derbas dibin. Çimkî wê demê di baweriya Yunanistanê de baweriyekî politeîst heye. Çi ye politeîst? Yani politeîst qala xwedayekî tenê nake. Yani qala pir yani polî ji xwe pir e. Erê baweriyekî pirxwedayî ye. Pirxwedayî. Belê. Di navan xwedayan de jî a herî mezin Zeus e. Xwedayê herî mezin Zeus e. Li çiyayê Olimposê bi xwedayê dinêre dijî û dunyayê îdare dike. Ji xwe gava em li çîrokên mitolojiya Yunanistanê mêze dikin Sezgin piranî çîrokên Zeus derdkevin pêşberî me û çîrokên li ser tolazî û dilketinê Zeus. Yani gava em çîrokên tolazî Zeus ji mitolojiya Yunanistanê derxin hema bêje tiştek namîne. Zeus tabi zewcandiye xanma wî Hera, ew jî xwedawendeke bihêz e. Zeus ji Hera jî ditirse. Yani van tolastiya dike Hera jî ditirse. Rahat rûnanê ditirse jî Hera jî her cara ku pê dihese nikare bi Zeus. Dilê Zeus dikeve ki bela xwe di wî dide. Ya belayeke dişîne ser wî ya bi şiklekî xwe digîjine ser wî cezayek dide wî. Hera jineke bihêz e li vir û sembolê wî girîng hene. Mesela ji sembolê wî yên yek girîng Têrê Tawus e. Bi Têrê Tawus tê sembolîze kirin. An jî di hinek tabloya de bi hinarê tê temsîl kirin. Yani hinar jî wek semboleke pîroz aîdê Hera ye. Her du jî nêzîkî me ne esas yani. Erê yani du sembolê kurdewarin. Hera hem wek xwedawendeke zewacê hem jî xwedawendeke jina diparêze tê nasîn
وەک کەیبانویە ئۆلیمپۆسی ئەم دikarin herayê binav bikin. Murat ji xênî Yunana tu milletê din hene ku xwedî mîtolojî bin. Belê belê yani mitoloji ne tenê aydî Yunanistanê wek min got ji ber ku çapkaniyên Ewropî berdestê me ne û em tişta mitoloji têgeha mitolojî ji çapkaniyên Ewropî em dinasin wek koka bingeha mitolojiya Rojavayê mitolojiya Yunanistanê em zanin û loma li dunyayê herî têzanîn mitoloji herî têzanîn mitolojiya Yunanistanê lê her millet xwedî mitolojiyeke li gor çanda milletê li gor baweriya milletê mitolojiya wan hene. Te got çîrokên rengînên ser jiyanê ne mît ma mitolojî û çîrok yekin ya jî navbera wan de ferqek heye? Ya sezgin belê gava em qala mitolojiyê dikin çîrok derdkevin pêşberî me çîrokên rengîn derdkevin pêşberî me lê mitoloji û çîrok neyekin yani mît û çîrok neyekin. Gava em li mitolojiyê dinêrin belê wek min got em rastî çîrokan tên lê jaliyê binyadî û fonksiyonî ve çîrok û mîtos neyekin. Ez dixwazim ser çend ferqên giring bisekinim. Bûyerên çîrokan xeyalî ne. Bûyerên di çîrokan de derbas dibin. Lê mît ya mitolojî qala bûyerên dîrokî dike yani wek şerê Troyayê qala dareke li ser erdê dike dareke li dunyayê şîntê wek dara Defne'yê an jî qala kulîlkekê dike wek kulîlka Nêrgizê qala van çîrokên cîhanê dike yani tiştên em li derdora xwe dibînin an jî em ji dîrokê dizanin yani mitolojî dixwaze jiyanê rave bike û li ser vana agahî bide me. Wekî din di çîrokan de cîh û mekan piranî xeyalî ne lê gava em li mîta mêze dikin mitolojiyê mêze dikin cîh û mekanên di mitolojiyê de derbas dibin welatên rastî ne bajarên rastî ne navê qiralan dide navê leşkeran dide navê bajarên ku wê demê di şer de bi ser ketine didin an jî têk çûne dide di mitolojiyê de loma cîh û mekanên di mitolojiyê de derbas dibin tiştên rastî ne û li ser dîrokê agahiyên xurt didin me helbet hêmanên xeyalî di her duyan de jî hene. Em di mitolojiyê de rastî karakterên xeyalî têne derxwezayî têne ev piranî wek xoda û xodawendin ev jî wek hêmaneke hevpar di nav çîrok û mîtosan de ye. Murat te got însanên wê demê jiyana xwe bi mîtan yani bi çîrokên mîtî rave dikir vê ravekirinê wek armanceke mitolojî em karin qebûl bikin. Belê em dikarin qebûl bikin ji xwe rasterast armanca mitolojiyê ev e ravekirina bûyerên nav jiyanê ne. Çima jiyanê wîsa rave dikin divê em hinek li şert û mercên wê demê mêze kin em qala çend hezar sal berê dikin sezgîn. Eger em şert û merc û wê demê bibînin ber çavê xwe em ê fehm bikin ku mitolojî çima derketiye û mitolojî çima armanceke wer daye pêşiya xwe. Baran dibare nizanin çima baran dibare erd dihêje nizanin sedemê wî nizanin brûsk vedide ji nav çiyayan agir dipeke sedemê van tiştên xwezayî nizanin dixwazin îzah bikin dixwazin îzah bikin çünkü jaliyekî jî ve merak dikin yani tiştê li derdora wan diqewmin dibînin merak jî dikin ki merak taybetmendiyekê însana ye wek tiştekî însanî di hişî wan de heye merak jî dikin lê li gor şert û mercên wê demê nikarin wek sedemeke zanistî têxin holê ji bo sedemê wan van çîrokan derdixin sedemên van tiştan bi çîrokan yani bi mîtan îzah dikin loma wek di serî de jî min got armanca mitolojiyê îzah û ravekirina jiyanê ye îzaha gerdûnê ye. Ji van ravekirinan tu dikarî hinek mînaka bidî? Belê ez bidim bi kêfxweşî ez ê bidim çünkü ez ji xwendina çîrokên mitolojîk pir hez dikim yani gava me ra dixwîne sezgîn me ra dibîne çi qas dinyayeke dewlemend e û çi qas dinyayeke rengîn e xeyaleke bêsînor di mitolojiyê de heye me ra di mitolojiyê de rastî tiştên rojane jî tê tiştên dîn jî bandora xwe di rojame de didomîne em di mitolojiyê de dibînin mesela sezgîn tu zanî baran çawa dibare yani baran bi zanîna îro ez karim îzah bikim ne mitolojiyê yani çawa baran çêdibe ava em bêjin ava ser rûyê erdê germ dibe ve digere dibe gaz û ew gaz jî hildikişi dikeve nav ewra û tîr dibe dîsa dikeve dünyayê baran dibare yani. Belê spas dikim lê eger em di dema Yunanan de li Ionyayê bijiyana vê ravekirinê mesela tu qîmeta wî tu nebû çima çünkü wê demê
baran bi hêsrê Demeter dahat ravekirin. Tu zanî Demeter kî ye? Na. Demeter xudavenda bereketê ye, xudavenda xwezayê ye. Belê. Divra de di mesela baranê de wek mînak min de min got baran dibare sedemê wî nizanin çi ye. Loma mesela li ser baranê çîrokekê xweş avakirine, çîrokekê derxistine ortê, ev jî çîroka Persefone û çîroka Hades e. Belê. Wek min got Demeter xudavenda bereketê û xudavenda xwezayê ye. Qîza wî heye Persefone. Dilê Hades dikeve Persefone. Biraya Zeus. Hades birê Zeus e dibin erdê de dijî li welatê Miryan dijî. Dilê Hades dikeve Persefone û Persefone'yê direvîne dibe welatê xwe. Tabî Demeter ji qîza xwe pir hes dike, li ber dikeve, digirî, dev ji xwezayê berdide, xweza tevlî hev dibe, diçilmise, yanî û pir jî li ber dikeve. Xuda mêze dikin wer nabe, divên em ka têkevin navberê meselê safî bikin, wan li hev bînin, erê wek mezinê gund dikevin navê. Meselê safî dikin çawa, dibe em ê wan bizewicînin, Hades û Persefone dizewicînin, lê bi şertekî divê wê Persefone here cemdiya xwe jî bibîne, yanî Demeter çünkü bêriya qîza xwe dike. Belê. Îja piştî zewacê gava Persefone li cem Hades dimîne, Demeter bêriya qîza xwe dike, li dû wî digirî hêsir dirjîne, baran dibare, ji hêsirê wî baran çê dibin. Îja gava qîza wê Persefone dere cem Demeter, Demeter kêf dike, rûyê wî diçirise, xweza xwe nû vedike, kulîlk vedidin, xweza şîn dibe wek buhar tê. Yani wek destpêka buharê an jî Demsal yani. erê wek demsal vê çîrokê xistine ortê. Bi vîya me re fehm dike armanca mîtolojiyê hinek çi ye. Yani tiştên li dora wan diqewmin, dixwazin bi mîtolojiyê rave bikin. Mesela mînakekê din sezgin nizam tu ji sîr hes dikî nakî? Yani dereceyeke de az karim bêjim hez dikim. Her çiqa bêhna wî me re aciz bike jî. Mesela niha sîr wek antibiyotîkekê tê nasîn, yani dibên ji bo tendurustiyê Erê ji dibên baş e, pir baş. baş e. Çi alaqa wî bi mîtolojiyê heye? Alaqa wî pir heye. Ez yana qala çîrokekê bikim ji te re, tu yê fehm bikî sîr çima tişteke bi şîfaye. Belê. Divra de jî çîroka Asklepios derdikeve pêşberî me. Asklepios lawê Apollon. Asklepios wek hekîmeke mezin tê nasîn. Bi reçeteya destê xwe şîfa bela dike, insana baş dike, nexweşiya derman dike. Hekîmeke mezin e. Gava insana, di nav insanan de şîfa bela dike û nexweşiya ji holê radike, pirsgirêkekî derdikeve ortê. Zeus û Hades pir aciz dibin. Çima aciz dibin? Zeus dibe di dilê insana de tirsa mirinê nema. Asklepios dere herkesî baş dike. Kesme godar nake. Kesme godar nake, eger tirsa mirinê tu nebe çawa jin bitirsin û hürmetê nîşanîn bidin. Hades jî hêrs dibe. Çima hêrs dibe? Kes namre o. Yani müşteriye wî kêm dibin. Ben erdê be. Erê Zeus pir hêrs dibe, dibe ez ê Asklepios bikujim, brûskê xwe di ser de dişîne, Asklepios dişewitîne. Tabii Apollon bavê Asklepios pê dihese, digîje hewara layê xwe, lê dereng dimîne. Ji ber ku Zeus brûska dişine sar Asklepios dişewite, Apollon baran di ser de dibarîne ji bo wî xelas bike, lê dereng dimîne. Baran îja gava du niqute ser Asklepios reçeteyek di destê wî de heye. Ev baran di ser reçeteyê de dibare, hubrê nivîsên li ser reçeteyê du niqutin erdê, o ji wir sîr şîn tê. Yani wek tişteke xwedayî û çavkaniya şîfayê. Erê. Loma sîr hîn jî wek tişteke baş di roja me de jî tê zanîn. Evana bu yerê rojane ne? Belê, rojane ne. Berê jî te gotu mîtolojî bu yerên dîrokî jî rave dike û ji xwe re dike armanc. Mesela tu karî ji van bu yerên dîrokî hinek mînaka bidî? Ji van bu yerên dîrokî mesela di serî de şerê Troyayê tê bîra min. Gavam di şerê Troyayê mêze dikin wek bu yerekê dîrokî bi rastî jî bajarekê Troyayê heye û li gor çapkaniya şerekê mezin jî li wir qewimiye. Anan gavam li dîrokê mêze dikin tesîra mîtolojiyê di vir de em dibînin. Ji ber ku ev mesela mîtolojî hingî ketiye pêş vê meselê tu kes qala sedemên şerê Troyayê nake. Yani dîrokê de çi qewimî çima êrişê ev kirin, şer çima derket. Lê em mesela mitolojik zanin. Yani mitolojik ketiye pêşiya bu yera rastî. Erê, yani di nav gel de ana em gava qala şerê Troyayê dikin,
Birastî ez nizanim yani sedemên dîrokî çi ne, çima êriş kirin. Yani belkî sedemên aborî bin, belkî berjemendiyên siyasî bin. Lê divra de mesela evîna Parîs û helen derdkeve pêşberî me, wek sedema şer. Ev jî çîrokeke mîtolojîk e. Eger destur bidî dixwazim qala vê çîrokê jî bikim. Bêjim hebû tu nebû. Çîroka Helen û Parîs li ser çiyayê Olimposê dest pê dike. Di dawetekî de dest pê dike. Daweta Peleus û Thetis. Zeus ji wan re dawet datîne û ba derdora xwe dike, xuda û xudawendên Olimposê giş xwe dixemilînin derin dawetê, li dawetê rûniştîne. Lê Zeus ba yekê nake. Kî ye? Eris e. Eris wek xudayê fesadiyê tê zanîn. Yani Zeus wek mezinê dawetê dibe biranî li vir teşqele dernexe. Ez bim ez jî banî fesadî hebe. Banakê Eris jî bi viya dihese dibe çawa dawete ye û çawa bam nekirine. Hêrs dibe. Yani dibe bamı bikirana minê jî çêreka xwe bigirtana. Biçûma dawetê hêrs dibe. û dibe ez gere tiştekî bikim ji bo teşqele derxim. Fesadiyeke çêkim. Sêveke zêrîn dişîne dawetê. Yani hinek çavkanî dibin ew bi xwe dere dawetê û bê sêvê davê ortê. Hinek jî dibêjin sêvê dişîne. Bi qûriyê wana dişîne herhalde. Zêr jî erzan û wan çavkan. Zêr jî erzan e. Ne çêrek jî sêv dişîne. Sêveke zêrîn. û li ser sêvê jî tiştek dinivîse Sezgîn ji xwe fesadî ji wir derdikeve. Li ser sêva zêrîn dinivîse ji bo xwedawenda herî xweşik. Li wir sê xwedawendên bihêz hene. Kîne vana? Athena, Afrodît û Hera. Her sê xwedawend jî ji bo sêv bihev dikevin. Dibên a herî xweşik ezim û sêv heqê min e bihev dikevin. Zeus dikeve navan. Dibe eybe ji were dibe dawet herkes li me mêze dike. Mam wer bikin insan lê çawa bikin. Ji bo wan ji her veqetîne derdikeve ser sahneyê mikrofonê digire destê xwe. Pêşî dibe zarokay sahneyê bikişînin û ji wan re dibe eybe baqil bin millet li me mêze dike. Divê em meselê çawa safî bikin. Zeus dibe em hakemeke diyar bikin. Ew biryar bide ku a herî xweşik kî ye. Wek hakem Parîsê diyar dike. Parîs lay Kralê Troyayê ye. Kralê Troya Priamos. Parîs jî lay wî ye wek yekê adil tê nasîn. Zeus dibe herin cemî dibe bira ew biryar bide. Derincem Parîs. O sêvê digirin derincem Parîs her sê xwedawend. Athena, Afrodît û Hera. Ji bo Parîs ikna bikin hinek wada jî dibêjin. Mesela Athena dibêje eger tu sêva zêrîn bidî min ez ê zanîneke mezin bidim te. Hera dibe eger tu sêvê bidî min ez ê hêzeke mezin bidim te. Di hinek çavkaniye de dibên wek Kraltiya Asya û Avrupayê jî teklîf kiriye wek agahiyên Qudîsê. Afrodît tişteke dibêje ji Parîs re. Afrodît dibe eger tu sêva zêrîn bidî min ez ê keçika herî xweşika dinyayê bidim te. Ew jî Helen e. Parîs qebûl dike. Teklîfa Afrodît qebûl dike û sêva zêrîn dide Afrodîtê. Afrodît soza xwe divê bicîbîne dere ji bo Helen ji Parîsê re bîne. Helen wê çaxê jî zewcandiye bi Menelaos re zewcandiye. Menelaos birayê Kralê Yunanistanê ye. Parîs dere Helen direvîne û dibe bajarê xwe Troyayê û dûre Kralê Yunanistanê bi artêşeke mezin êrişî Troyayê dike. Çîroka me gihîşt diyaran rehmel dê û bavê guhdaran. Belê. Yani wek me diserî de jî got mesela şerê Troyayê şereke dîrokî ye. Di dîrokê de cih digire. Lê ji bo dîrokê ji bo bûyereke dîrokî rave bikin jî mîtolojî bikaranîne û wîsa çîrokeke rengîn derdikeve pêşberî me. Murat ji bo ravekirina gerdûnê ji xênî mîtolojiyê çi hatî bikaranîn? Yani gerdûn û jiyan çawa hatine ravekirin? Sezgîn gava me qala mîtolojiyê kir tedî min got wek pêvajoyekê divê em bifikirin pêvajoyeke zihnî. Divê pêvajoyê de tenê mîtolojî tune ye. Piştî mîtolojiyê jî qonaqekê heye. Ev qonaq jî bi navê Logosê tê nasîn. Yani divê pêvajoyê de pêşiyê mîtos hebû, dûre Logos derdikeve pêşberî me. Logos çi ye? Logos têgeheke berfireh û piralî ye. Tê gelek wateyan çi ne ev wate? Em çend heba bêjin? Gotin, xeberdan, raman, wate, aqil, zanist,
تدی مگو میتولوژی او لوژیا دو میتوی وقت معنی زانسته وقت بیولوژی ژئولوژی آرکئولوژی دروجا مدجی تی بکارانین افجی کوکاخوج لوگوسی دگره لوگوسی لور امدواته رامان و راوکرنین عقلی ده بکاربینن یعنی گاوان بیجن لوگوس دوی عقل ببیرامه عقلی temsil dike pevajoya logosi pişti mitosê derdike ve loman dikarin ji bo logosê bêjin hem ji alî wext ve piştî mitosê hem jî di asta hirşî de ji mitosê pêştetir e. Di pevajoya logosê de çi dibe îja? Ew çîrokên mitolojik yani mitos ji bo ravekirina gerdûnê êdî têra însanan nakin. Yani insan dibêjin gelî xuşku biranowerin em dev ji van çîroka berdin êdî em bielimin ka mesele çi ye? Rastiyê Em rastiyê bielimin. Dibêjin êdî jiyan ne bi çîrokên xeyalî ne bi mîtosan em bi aqlê xwe rave bikin. Dibêjin em hinek bixwînin, bifikirin, tiştan hîn bibin, dibêjin em serê xwe ji tablet û telefonan rakin û bi çavên xwe li jiyanê binêrin. Te mesaja xwe jî da? Belê em mesajê xwe jî bidin. Divê pêvajoyê de wek min got îja logos derdikeve pêşberî me logos aqlê temsil dike û ravekirinên aqlî wek logos tên îfadekirin. Yani bi vê qonağa logosê bi pêvajoya logosê re çi diguhere di jiyana wan de? Divê pêvajoyê de di serî de pirs diguherin. Tedî gava me qala felsefeyê kir me got felsefe bi pirsê dest pê dike pirsên li ser jiyanê, li ser wateya jiyanê, li ser gerdûnê. Îja bi logosê re pirsî diguherin. Pirsên li ser jiyanê û gerdûnê diguherin. Mînak di pêvajoya mîtosê de digotin gelo çavkaniya gerdûnê kê ye? Baranê kê dibarîne? Bi logosê re pirs diguherin û dibêjin çavkaniya gerdûnê çi ye? Baran çima dibare? Yani pirsên ewilî dipirsîn wek çavkaniyeke xwedayî û xwedawendî lê digeriyan. Yani li faîlekê digeriyan Li faîlekê li faîlekê digeriyan êdî li sedemeke digerin. Sedemê yani dema logosê de li sedema li pey sedema ne? Belê li sedema digerin. Pirsên ewilî dipirsin jî sezgîn piranî li ser xwezayê ne. Çimkî herî zêde xwezayê merak dikin û van pirsan jî dibin sedema destpêka felsefeyê. Yani bi qonağa logosê re êdî fikrên felsefî derdikevin pêşberî me. Loma di felsefeyê de gavan dîroka felsefeyê mêze dikin mijara ewiliya felsefeyê xwezayê. Loma em ji filozofên wê demî re jî dibêjin filozofên xwezayê. Murat wê çaxê em dikarin bêjin di destpêka felsefeyê de mitolojî bandoreke girîng dike. Belê di pêvajoyê de divê em qala mitolojiyê bikin. Mitolojî wekî din ser çi bandorê dike? Sezgîn mitolojî xêncî felsefeyê tesîra xwe herî zêde herhalde li ser hunerê kiriye. Gavan li dîroka hunerê dinêrin, li tabloya li peykeran dinêrin em dibînin ku çîrokên mitolojiyê, karakterên mitolojiyê ji xwe re kirine mijar. Tabloyên li ser wan çîrokên mitolojiyê xêz kirine, an jî peykerên muazzam çêkirine ku ew karakter piranî wek xweda û xwedawendên mitolojiyê ne. Loma di dîrokê de wek çavkaniya îlhamê mitolojî li ser hunerê bandoreke girîng kiriye. Belê edebiyat? Belê li ser edebiyatê jî yani niha em gava qala mîtosê dikin çîrokên mîtosê piranî bi devkî tê gotin. Lê Homeros vana derbasê qeydê kiriye. Ji xwe niha çavkaniya me herî mezin al ser mitolojiya Yunanistanê berhemên Homeros'in ku bi navê İlyada û Odesya em dizanin. Divra de em xwedaya nas dikin li ser jiyana wan, li ser taybetmendiya wan em hinek tişta dizanin. Loma li ser edebiyatê jî gelek bandoreke kiriye. Murat, pirsê me ev qas bûn. Îro me behsa mitolojiyê kir, mitolojî û têkiliya wê ya bi felsefeyê re. Dixwazim em li vir biqedînin? Baş dibe Sezgîn, ji xwe qehwa me jî qediye. Tu zanî qirîter qehweyê. Belê. Guhdarên hêja heta bernameyeke din bimînin di xêr û xweşiyê de. Guhdarên hêja bê qehwe û felsefe nemînin bi xatirê we. Bi xatirê we. Qehwe û felsefe.